Nabînim. Derdê min heye bi hezara, banga min ji rayedara, neyên lîstoka neyara, werin bibin yek, bes bibin yek. Derdê min. Belê çaxa we, dema we, şeva we xweş, silav û rêz û hurmet. Me îro berî saetkê me dest pê kir. Yanî we berê di 22 da me dest pê dikir. Me îşev 21 dest pê kir. Me xweste manî ji ber ku li welat 11 bû. Gelek dereng çêdibû. Însan derin xebatê, derin kar şûyayî me wanî me ew dem hejmar jî me dem hejmar jî guhert. Hem a zimanê tirkî, nûçeyê tirkî him jî a nûçeyê kurdî. Berê nûçeyê tirkî di şeşa de bûn me derxist heftê êvarî yanî nozdê êvarî û ev nûçeyê kurdî jî berê di deha de bû yanî 22 me daxist 21. Silav û rêz û hurmet, ez hêvîdar im hûn ê baş bin, mala we hezar carî ava, va hûn hêdî hêdî tên. Do min got, ez dixwazim dubare bêjim. Du hebak li hev xist, çûn dadgehê. Çûn dadgehê, wî got ez mafdar im, wî got ez mafdar im, wî got ev ya hewsiz falan. Dadgeh yanî mahkeme hakim ji wan pirsî got du cara sisê çi dike? Yekî got çawa? Got dike heşt. Ê di jî got ha siktir be dike şeş. Heştê wî şeşê ê di heştê wî şeşê ê di dîse pev çinî. Dîse rabûn hevdu. Hakim ji êkê gotibû sisê du cara sisê heşt dike. Ji wî re got berat û azad her mala xwe û vî yekê gotibû du cara sisê dike şeş, gotê jî mehkê ceza her nexweş zîndanê razê. Yaw mêrik got, ya got hakim efendî ev matematîka te jî qey ne rast e. Çawa di do du cara sisê bibe heşt? Hakim jê got, Kurê min, heger aqilê te heba, heger tu bi aqil ba, tu bi yê wanî cahîl re, bi van cahîla re tu nediket pêşbirkê. Te xwe bi van cahîla re perîşan nedikir. Ji ber wê yekê ez ceza didim te, here mehkê bira aqilê te bê serê te, hişê te bê serê te, Ji ber wê min ceza da te. Ez bawer dikim ev jî mesela min e, an jî mesela me ye. Em çiqa bêjin bêjin nizanim gotinê me digihêjin heya ku, nizanim em xwe digihêjin heya kê, nizanim evan gotinê me cê xwe digirin nagirin ez jî ez wê jî nizanim. Ama ez wê bawerê de me wê rokê dîrok an jî tarîx wê me mafdar derxin. Ev rêya ku vê pêvajoya ku Kurd îro tê de ne, ez ne tenê Kurdê Bakur jî dibêjim, li hemû cîhanê Kurd ev pêvajoya, ev fikr û ramanê ku em pê dimeşin ne rast e. Ez rast nabînim. Lê dixwazim tişkî bêjim. Ji Kurdan jî dibêjim û ji neyarê Kurdan jî dibêjim. Neyarê Kurdan kî ne? Çar dewlet in, sê milet in. Sê milet û çar dewlet. Ez wan jî dibêjim. Bira bizanibin. Bira bizanibin. Heta Kurd negihêjin azadiya xwe, Kurd dev ji wan û dev ji wan bera nade. Heta ku Kurd negihêjin azadî û xweserî û serxwebûna xwe, em ê hey li dijî Ereb û Ecem û Romiya bin. Dema ez dibêjim Ereb û Ecem û Romî, ez wan Ecem û Ereb û Romiyê dost, baş, qenc, demokrat, zana, dilpaqij, dostê Kurda wan cuda digirim. Dema ez bêjim Ereb û Ecem û Romî, ew kesê ku li dijî Kurdan e, ew kesê neyartiya Kurdan kirine, ew kesê Kurd kuştine, ew Kurdê kes Kurd talan kirine, penaber kirine, ez qala wan dikim. Û bira baş bizanibin. Ev notê, notê vê stranê an jî notê vê helbestê hîna neqediyane. Belkî demsal an jî demikê. Heger em bêjin demsal wek şeş meh, dibêjin ji şeş mehan re dibêjin demsal. Û wek demikê, zemanekî, axîrekî nizam çî ew jî salekê, du sal e, pênc sal e, deh sal e. Belkî di van çend sala de Dijminê Kurda li ser guhê xwe razên bê wan me Kurdîsê xapandin îdi nema li nav me tiştik çêdibin. Ez bi serê bavê we kim. Em we rehet nahêlin heta ku em azadiya xwe bi ser nexin, bi dest nexin Tirk û Ereb û Ecem rehetî, aramî, hizûrî wê ji wan re tune be. Bira hezar partî bar li hev werin. Bira hezar PYD, ENX, KDP, YNK, PKK, PYD çi navî nekin, PJAK û çi navî nekin. Heta sibê bira bi van dewletan re li hev rûnîn bibin birê hev. Wê rokê keç û xortê Kurdan rabin, bi netewperestî rabin û wê doza heqê xwe bikin û wê heqê Kurda bi zor ji we bistînin. Bi zor ha, ne xweşî, ne bi dem. Ji xwe û ji demokrasiyê falan jî fam nakin. Vêya baş bizanibin. Qet ji bîra nekin. Em ji wan nahêlin. Em ji zarokê xwe re em ji zarokê xwe re û ji nebiyê xwe re em dibêjin, em dibêjin em we wek neyar nîşan didin. Em we wek dijmina didin nasandin bi Nebî û torinê xwe re û hûn dijmin in. Bê çawa Seyîd Riza behsa we ji me re kir, em jî we re behsa we ji torinê xwe û nebiyê xwe re bibêjin. Tu carî xwîn nabe av. Tu cara gîha di bin kevira de namîne. Wê ji vê alê wî, ji wî alê wî, ji wî alê wê derkeve. Ev qewet û ev pîkoltî û zordestî ji we re namîne. Xwedê Teala di kitaba xwe yê pîroz de dibêje, Xayîn, zalîm, mo îflah. Tu carî zalim û xayîn îflah nabin. Ji ber wê yekê belkî hûn çend salekî zewq û sefa bidomînin lê her wiha dewam nake. Ji hêla min berê çayê hez nedikir. Dostekî min ê ezîz ez gelek jê hez dikim. Ez hînî çayê kirime. Îja îro jî bû qismet li hember we ez vedixwim. Heger di dihat min dest pê bikira wê çaya min wê nedîta. Îja ez çer bikim bibexşînin. Em ê îşev we re çi par bikin? Artêşa Tirka şeş ciwan binçav kirin, piştî îşkence û lêdanê wan berdidin. Şer di navbera hêzên partiyên Rojhilat de ê Kurdistanê û dewleta terorîst Îranê de derket. Em ê wê bi we re parve bikin. Kesekê serdana qalin di wê were ronîkirin. Yanî qalin kî yê? Qalîn serokê mîta Tirka ye. Îbrahîm Kalin behsa wî dike. Li nêzî Koşka Dadê yanî timî ez dibêjim Edalet Serayê wer dibêjin a Şamê teqînek rû da. Xweziya ew Şam hemû ser û bin bikira ama nebe. Ya hingî ez dixwazim çênabe heger ez ser guhê xwe li bavêjim ez neke bîra wê belkî tişkê min nebaş çêbin. Hingî ez dixwazim Xwedê dibêje qet nizana ji ber ku tu dixwaze ez jî pêk nînim. Ez çer bikim di xwîna min de ev heye ez nikarim xwe çîk bikim. Ka werin em wê vîdeoyê dîsê temaşe bikin. Bira hinek biteqin, bimirin, geber bibin hinek. Bi qurbana we bim ez, bi qurbana we bim ez. Her bijî artêşa gelê Kurd, her bijî şêrê Kurdan. Ev li Qamişliyê birano dostno ev vîdeo nuh û li Qamişliyê yê evana jî te dî çend heb ez bawer dikim du 3000 tevlî entegrasyona qal dikirin bû lê vanê di evana li vir in ez û di hundirê Sûriyeyê yani ev û artêşa Kurdayî îcar dibêjin çi? Herne pêş, herne pêş, dem û dewra we ye, welat çav li rê bendewarê me ye. Herne pêş, herne pêş, dem û dewra we ye, welat çav li rê bendewarê me ye. Ez ê bi qurbana wan çekê we bim. Ew çekê we gerek em xwe bi qurban kin ji we re. Her bijî netewa Kurd, her bijî Kurdê bi şeref û bi hesiyet, her bijî artêşa gelê Kurd. Gerek îşev hinek ji qehra wan geber bibin, bimirin, dilê wan bisekinin. Em ê werin ka ez îcarê em nûçeyê xwe hêdî hêdî bi we re par bikin. Belê. Li Rojhilatê Kurdistanê pênc pêşmerge şehîd bûn. Do, do bi şev li Pîranşar û Serdeştên Rojhilata Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê şer di navbera hêzên Partiya Roj Partiyê Rojhilatê Kurdistanê û ew dibêjin artêşa Pasdaran lê artêşa terorîstan. Terorîst in. Îran terorîst e, rêveberiya Îran terorîst e, ew dînê lîderê wan heye ew ya minafiqî terorîst e, ji terorîstan re merivê navê wê li xweşik lê ke. Terorîst in. Êk însana dikuje terorîst e. Êk kî zulmê bike terorîst e. Êk barbartiyê bike terorîst. Terorîst in kuro. Bi şeref Îran jî terorîst e, Iraq jî terorîst e, Sûriye jî dewleta terorîst e û Tirkiye jî dewletê terorîst e. Zulmê dikin yaho li însanan zulmê dikin. Êk zulmê bikin terorîst in navê wê xweşik bînin. Çima em rastiyê nabêjin? Di encamê de pênc pêşmerge şehîd bûn. Banga min li li KDP'ê heye. Ne tu tu xwedî artêş î. Ez ê ez zû de min nexwest ez bi ser wan de herim. Lê dîsa gerek merev bêvla vana bifirkîne. Vana dîsê ketine xewa mirinê gerek merev vana şiyar bike. 500 pêşmerge we 500,000 pêşmerge we heye ê YNK û ê KDP'ê. Û evanê ku dibêjin jî qedepa Îranê ye. Bira ne qedepa bina ne ê Îranê jî bira ne alîgeriyê PKK'ê jî ya Kurd in ya ya 15 milyon Kurd rojhilata Îranê Kurdistanê dijîn. 15 milyon û belkî nêzîka 20 milyon jî. Ji Xwedê bitirsin hûn fedî nakin ya. We ew Kurdê Rojhilata Kurdistanê bi tenê hiştin ne dengê we de wê rabin rûnîn bê Rojava Bakur û Başûr Rojava Bakur û Başûr wek heye Rojhilat ne ne Kurd in. Ev tişkî ne exlaqî ye. Çi îşe Nîçîrvan Berzanî heye li cenazeyê wî terorîstî? Ez dipirsim ji we. Bira kesek ji min nebe siyasetê. Tê siyasetê bike. Gerek tu neçiya. Heger rokê yekî bipirse bigota tu çi nema neçû cenazeyê wî teresî, bira bigota di eynî rojê de birê min kuştin. Birê min pênc heb şeş heb birê min şehîd kirin. Ka aqil, ka hesiyet, ka şeref, ka namûs, ka kurdewarî. Ancak porê xwe çi cêr dibînin û yek porê me re tê biraqandin. Zekî tu li vir cûleyê cûleyê çî navê wê. Ancak porê xwe boya bikin û herkê çar pênc jina bînin. Serê xwe bixwin. Binêre ez ê ez van gotina dibêjim bi zanetî ez dibêjim. Ji ber ku ez ne siyasetmedar im, ez ne roj rojne rojnamevan im, ez ne ronakbîr im, ez ne nivîskar im, ez ne siyase Serokê partiyê ez hunermend dikim û ji gel ji gela nefer ikim yek im. Wek ez di gundê. Xwe min û el oda gundê ya rûniştim ez diaxifim. Bira kesekî min re laqoliqo jî neke. Ez nizanim edebiyatê jî bêjim. Ez ji edebiyatê jî fam nakim. Çi ji devê min tê, çi ji hundirê min tê ez wan diaxifim. Ji bavê xwe fedî bikin ya. Çi îşe te cenazeyê ximanî xirmênî bê çi car. Çi îşe te cenazeyê wî heyî bavê min. Û şeş ji partiya KDP a Îranê şeş heb pêşmerge şehîd ketine. Li gorî agahiyên ji çavkaniyên Rojhilatê Kurdistanê hatine hatine belavkirin şeva borî yanî dun gece şeva borî li her du navçeyên Pêrîşar û Serdeşt yên Rojhilata Kurdistanê şer derketiye. Heta niha ti aliyan daxuyanîk fermî jî nedane. Bûyer belav kirine lê ew bûyera belav kirine. Lê tê gotin di encamê de şer û pevçûn derketiye li navçeya Qisqapa Qisqapan ya Pîrînşarê pênc pêşmerge şehîd bûne. Navê wan jî wiha ne, Abdullah Hecî, Abdullah Qaro, Hormiziyarî Tiwana, Osmanî Ferdîn, Cengîz û Mihemed Ger Golî. Li gorî agahiyan her pênc pêşmerge jî şehîd bûne endamên Partiya Rojhilata Kurdistanê. Li hêla din jî KDP, KDPa Îranê, wan jî daxuyanî dayî, nûçeyê wê jî hebûn lê min nexwest ez bi wan re. Ê wan jî şeş pêşmergeyê wan şehîd ketine. Şeş û pênc dibî 11. Ê ji Xwedê bitirse. 11 heb şehîd we dane û tê her tê her cenazê merasima cenazê Elî Xemanî ye. Xemanî ne. Ev hûn çawa welatperwer in, hûn çawa serok in, hûn çawa partiya rê dibin, hûn çawa kurdewarî ne. Em vana nebêjin, em vana dibêjin ez ne baş im ne. Qedrî zana Xwedê vana dibêjin ne baş. Ez we şermezar dikim. Ez we şermezar dikim. Û ez partiya demê jî şermezar dikim ku ew wêne û ew sê hîlal li bedena Sûrê hatî daliqandin. Heger hesiyet û şeref bi Kurdan hebe, li wê Diyarbekir, li Amedê, zîndana Amedê ew cangorî wek Mazlûm Dogan û hevalê xwe me re ji wan fedî dikin. Ji wan me re fedî dikin. Lê ka? Ka aqil? Cezayê cezayê serê bêaqil nik dikişîne. Nik. Dema ez vana jî dibêjim heqîqetî zanayî bas fêriya ew guh nedê. Em ê bêjin. Hûn kî ji hûn jî bêjin. Bi tenê heqaretê nekin. Xebera nedin, heqaretê nekin û heriyê navênin wan. Dibêjî ya çamur atmayın. Heriyê na, îftira navênin. Bira rast bin. Mesela ez wî qeşmerê na di meclisa Colanî de yê Abdülkerim Başar ez son dixwim. Ez son dixwim a mezin mîtê Tirk û û Colanî. Mît ew ca ew însan mît resmen mît qerta wî mîtê heye. Ama Kurda jî roja roj gerek ew ê wanî nekevin nava Kurda. Roja rojî gerek tiştik bihata serê wî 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 kurê homoseksuela. Ama îro bû miletvekîlî. Feqet bêwate ye. Serokê wî Colanî bi xwe bêwate ye. Meclisa Colanî bêwate ye. Ne resmî ye, ne fermî ye. Wî xwe kirî paç. Filîngî sela xwe hebû digot Abraham Paşa. Heta navê paşay ê heqî tê leqa şerdû dibê senî kîm paşa yaptı? Kemal Sunal ji wî dipirse ew ya heqî paşa ya û Nazir paşa yê wezîr paşa çi jê dibêjin. Ev jî mesela Colanî Colanî xwe kir reîsî cumhur Colanî xwe kir dibê hevalê wî jî Tirk e dewletê wekî dikî ye. Ev Amerîka patawasiz bunaliq Trump e sib du sib Trump şenskî wî di carê de tune bê ser hukm. Ev sê çar du salê wî mane. Piştî du sala wê Colanî çi bike nizanim. Ev çerxa cîhanê wanî nasî bire. Lê ne sûcê wan e, sûcê me bi xwe ye, sûcê me Kurda ye. Jina xwe derxin iskartaya ya ho qisûr bihêşin. Hûn hîna heta mît û ajan û dilnexwaza çima li nav xwe dihêlin bavê min? Çima li nav xwe dihêlin? Ez wer son dixwim di nava demêjê de eynî kes a. Wadê ez dibêjim jî hinek me dilnexwaz îlan dikin. Neyse. Ama em ê bêjin, ez wer bêjim. Ez ê hey bêjim, heya ez bijîm. Li Leskiyê Koşka Dadê Şam li nêzî Koşka Dadê ya Şamê teqînik pêk hat. Îro li nêzî Koşka Dadê yanî îro bi xwe teqînik mezin rû da. Li gor Wezareta Hundirî ya Hikûmeta Demkî ragihand çar kes di vê teqînê de hatine kuştin. Çi çar kes? Gerek 400 kes ba. Gerek 4000 ba. Gerek Şam ser û bin ba. Çar kes. Çar kes çi ne? Ji ji kerwanê seha çar seh çûn. Rehma Xwedê ne li wan be. Ew dîmenê ez ev im. Belkî hîn niha dibêjî ya ev qedî zana çi. Li hember neyara tu carî ne însafa me heye, ne wijdanê me heye, ne dînê me heye, ne îmana me heye, ne xwedayê me heye, ne pêxemberê me heye, ne însaniyet li he çunkî vana tiştê bi me kirine, bi vî gelê me kirin. Ma ne bes e ez înkar kirime, ew besî min ji xwe ya. Ji xwe ez înkar nekirim hûn. Evanê zimanê min Kurdan înkar dikin hene ya. Evanê kesek zimanê min înkar dikin. Ez înkar nekirim, ez bi zimanê xwe daxivim. Ewan Xwedê înkar kirin. Ew Xwedê înkar dikin. Zimanê wî kê dayê? Niha zimanê Tirka kê dayê? Xwedê dayê. Ê Ereba kê dayê? Xwedê dayê. Ê Çerkeza kê dayê? Xwedê dayê. Elmana Xwedê dayê. Rusa Xwedê dayê. Polon Xwedê dayê. Xwedê dayê, Xwedê dayê. Ê Kurda kê dayê? Ka em bifikirin ê Kurda kê dayê, kê dayê, kê dayê. Êh belkî ê wan jî Xwedê dayê. Heger ê wan jî Xwedê dabe hey hey teres. He? Tu çi heddê te ne tu bawermend e, tu dîndar e, tu zimanê gi Xwedê dabe tu înkar dike. He? Ez jî zimanê te înkar dikim. Heger Rebbê alemê bi rastî jî dibêjin ya Xwedê Teala hazir û nazir e. Xwedê Teala her tiştî dibîne. Li jor e, li jêr e, li çep e, li rast e. Nizam çi nizam çi nizam çi nizam çi. Madema ki dibîne çima van bêbexta van kujera van qatîla nabîne? Madema ki dibîne çima wan nabîne? Îja qutb peyda kirine. Kurda pêv qanûn kirin. Kuro, kuro qedrî zana. Sebra Xwedê mezin e, sebra Xwedê bahr e, qedrî zana wê wê dinyê. Ez ê tu wê dinyê kim ulan. Bi van gotin metinka nexapînin. Li wê dinyê. Kî çû wê dinyê hatiye? 5 milyar sal e. Qeşmer ne qeşmer. Wî aqilê xwe ji xwe veşêrin. Her siktir bibin. Ewî Kurdê ki li wan gotinê wê erzan jî godarî dike, bi qanda we ehmeq in. Îro yekî Urfa li derketî ê Ruhayê Selahattin Demirtaş rexne dike û jê dibêje zibîdî. Ez wî ya wî kesî dibêjim. Zibîdî tu yî, bavê te yî, kalkê te yî, ebû ecdadê te yî. Tu dîn diparêze. Ez naletê li te, li wî baweriya te, li nimêja te, li rojiya te tînim. Teres oxlî teres. Gerek merev hember wana ê wanî wanî bisekine. Gerek merev wanî qistas cewab bersivê bide wan. Giwa zibîdîkî ji Selahattin Demirtaş dibêje. Zibîdîkî bers e, mektubek nivîsandî ê benim Kur'anıma dil uzatmış bilmem ne yapmış o da gitmiş onu savunmuş bi Tirkî nizanim bi Tirkî jî teres oğlu teres. Ew dîna ne êde teneyî, ew yek. Ew yek. Xwedê jî ne êwa teneyî, di do. Dîn ne di bin tekela we de yî, sisê. Ewî dînê te jî ne ê min e, ez tu wî dînê te dikim, dînê min jî tişkî din e. Heger tu heqîqî misliman jî dipirsî, ez misliman im. Êk dîn anî mislimantî anî Rojhilata Navîn jî Kurd in. Piştî bi du sal, bi du sed sal, piştî bi du sed sal Tirk bûne misliman. Hûn qala Hezretî Emer dikin. Hezretî Emer ji kê ye? Hemû pêxember û ewliya û eshabe ji sulala Kurdan e. Xelîl Îbrahîm pêxember Kurd e. Ev van pêxemberê hatine dinyayê kîne hemû ji sulala Xelîl Îbrahîm in. He? Teres oxlî teres ma. We dînê êk dînê Mislimanî yê ji rezîl kirî hûn in. Di qursê Quranê de we tecawîz zaroka kiriye. Hûn li ser zikê jina musika çêdikin paşê tecawizê dikin bi kamera xelkê hûn kişandine. Hûn li mala Xwedê camiyê hûn tecawizî jina dikin, hûn doskê xwe tînin. Kuro hûn namû hûn minafiq in. Bi vî dînî jî kar nînin û bi vî dînî jî xelkê nexin êdî xelk nema ji we jî qane dibe. Ne heddê te ye, ne ê te û bavê te ye ku tu ji yekî wek Selahattin Demirtaş bê zibîdî. Zibîdî tu û hemû ebû ecdadê xwe ne. İnşallah te vê vîdeoyê pey godar bike û ez qedr ez Mêrdînim jî navê min jî Qedrî Zana ye. Tu kurê homoseksuelan ye. Hûn xayîn in, xwefiroş in, bênamûsê ilmê xwe ne. Qeşmer olî qeşmer. Dînê we serê we bixwe. Herin dînê xwe firoşin cikî dûlan. Kes nema ya tişxalvanan nêrin ya tiş nema îdî dîn ma. Wê dîn bi bahanekin û êrîşî însana bikin. Ez dînê te napejirînim. Ez Müslümantiya te napejirînim. Banga min ji Kurdan heye. Ew kesek rojî mojiyê negirin. Meha Remezanê Li ku li ku bi rojîne em ê bêjin li Batmanê li semta filan semtê. Ewan xortê girin nimêj nakin, rojiyê nagirin cixarê dikişînin. Ekisra her wê mihela rojiyê digirin. Cixara xwe dûmana wê bir erşê hefta derkevin. Şûşa şûşa avê di destê xwe xin li hember wan avê vexwin. Bira geber bibin çatlamiş bibin. Wan bikin. Gerek hûn îd wer bikin. Ji van yobazan re gerek hûn bêdeng nemînin. Bes ya kurê min dîn ne bin tekela te de ye. Ez wer dibêjim min du defa Quran xwendî heya sîsaliya xwe min nimêj dikim min lewê tişkî fikî vala ye. Tamam ez qarişmî ez te dibêjim çima tu oldartiyê dikin na tu jî nikarî min re bêje çima tu rojî nagî tu nimê nakî çima tu ne nizam çi yê. Ma Müslümantî di bin tekela te û bavê te de ye kûçik olî kûçik. Ya cana merev ji dîn û îman derdikeve ya. Ez ew melê we hene ya melê we yî mizgefta bînin hember min tu şansa wî du gotina li hember min bikin tune yî şansê ez şansê nadimê. Ez were jî di dîroka dîn dizanim. Hûn ji xwe çi dibêjin? Ez dîroka Muhammedat Muhammedê te ji zarokiya wî bigirim heya heya ajiyan bûye ez bînim ji te re. Denîz gotî ji mir çi Denîz? Denîz rastî jî gotî. Denîz rastî jî gotî. Denîz gotî çar kitab nizam çawa çêbûne ew berî bi çîkê bi 600 sala yanî berî niha bi 1400 sal di Qur'anê wanî wana gotî kitaba dawî lê poşman bûne ma derkê qerar dane. Ya cana tişt nene merev fedî dikê bêje. Merev fedî Muhammedê te mir heftakê cenazeyê wî mat li erdê kesî kesina û rahêlê. Ebu Bekir, Elî, Hezretî Elî nizam çend heb li hev du civiyan Muhammed miribû cenazeyê wî di hundir de bû vana çî minaqeşe dikirin. Kî têkev dewsa wî. Bes îdim vî dînî mînî ji me neke aret e. Tamam berî bi 1500 sal rehma Xwedê li wan be ne li wan be ji min re ne pirsgirêk e. Mesela min û dîn û berî bi 1500 sal jî tune ye. Mesela min îro ye. Îro derdê min heye. Ez îro berxwedanekê dimeşînim, mücadelekê dikim hebûn û tunebûna xwe. Ji mir çi îslama te, ji mir çi dînê te, ji mir çi xiristiyaniya te, ji mir çi baptîstiya te, ji mir çi denîz. Denîz dewrimcî ki, şoreşgerê ki, demokrat e, her ji mir ew jî ji mir ne bêwîst e, ji wer bêjim. Ji bona min ji xeynî Kurda pê ve. Ne dînê we, ne netewa we, ne însaniyetiya we, ne dewleta we ji min re tiştik eleqede nake. Ana depremik çêbibe, zelzela çêbibe, erdhejik çêbibe. Bêje Iraq, Îran, Sûriye, Misir, Qatar, Tirkiye hemû yek nefes nema. Giş. Heger ez bêjim rehma Xwedê li wan be ez teres im. Ez nabêjim ya. Û rojek ez jî tiştek bir hat, dilê we jî bibin bişewt hûn bên rehma Xwedê li qedrî zana be hûn ne tiştek in. Ya van teresa em em ji dîn û îman derxistin ya. Wî Urfa li Urfa ne. Tilxê wî nêre ji naza dibirin nefesa wî genî genî nefesa wî tê ji naza. Benim dinime Kur'anıma hakaret etmiş. Saladdin Demirel zibidisi ona arka çıkmış. Çixwe vî işî ya. Zibidî tu û heps bavê xwe. Teres oğlu teres. Ax ji xêra Xwedê rokê tu cîkî min tu bidîta. Çiqwa tûk hebû min ê tû ser çavê te û heps bavê te kira. Yobaz oğlu yobaz. Dubare dibêjim. Pisirq nebin keç û xortê Kurda. Ew meha Remezanê li kur rojî mojê din her li hember wan rûnîn û çaya xwe destê xwe xwe û bikin laq laq bira biteqin. Yek nikare ji we bêje çima tu çayê her mal vedixwe. Dînê wî ji wir re, îbadeta wî ji wir re a te şereyê. Mîh bi nigê xwe, bizim bi nigê xwe. Meydanê nedinê. Ji wan li hember wan jî ne rêzdar bin. Heya niha digot ay bi şerm ya ew ya bi niyet li ba wî. Na, qebûl nekin. Hikûmeta demkî teqîna Şamê çar kes mirin. Wezareta Hundir ya hikûmeta demkî dibêje ku di encamê de çar kes hatine kuştin û hejmarek birîndar bûye. Ew hejmara kabê çiqas. Dezgehên xwevecihiyê ji gotin ku çar kes hatine kuştin û bêtirî 15 jî birîndar in. Yanî cêxweciyê Bi tirkî çi yê bêjin? Îkamet eden oralardaki oradaki îkamet edenlere ji wan wer dibêjin. Parêzgera Şamê Parêzgera Şamê Mervan Îdlîbî eşkere kir ku teqîn di encama bombeyeke de rû daye. Înşallah îşî wê di ser û bin bike û ew patewasiz bûnaq Trump qelbî wî bisekine û Tirkî jî ji wê kedera Colanî ew jî têkerin. Ev hemû Tirkî û Trump û Îngilîstanê. Ev Xwedê Teala ayê Kurda hayê Kurd ji wer nehêle. Em ba Xwedê jî dikin nizanim ya ez naxwazim têkevim vê mijarê jî. Ew dibêje ku hinek alî dixwazin aramiyeke têk bibin û niha lêpirsin dewam dike. Hinek dixwazin aramiyeke têk bibin. Wek haya aramiyek li Sûriyê heye gulê gulîstanlik e evana ji wanî nivîsandine. Hinek dixwazin yanî bîrîlerî îstiyor ki ez ê bi tirkî bêjim belkî hûn baş têm. Birileri istiyor ki Türkiye'deki, e, Suriye'deki e, şeyi kargaşayı yarasın bilmem e, işte. Sanki li, li Suriye aramî keye. Gevezene vana jî gevezene. Lê heta kêliya amadekarina nûçeya niha jî hikûmeta hikûmeta demkî bi rengekî fermî sedama teqînê eşkere nekiriye. Îşît ez hêvîdar im Îşît Colanî bikuje. Û banga min ji Kurdan re ye, Kurdê Tirkî jî û ê Sûriye jî. Dewleta Sûriyê bi bi şeytên jî re têkevin nava herbê. Heger hûn alî dewleta Sûrî bikin hûn ahmaq in. Tirkî bi şeytên jî re têkev şer, gerek hûn qet mûyê canê xwe jî nelivînin. Ne wek berê bin. Nerin ji bo keçikê cîrana geber nebin. Nerin çena wek çena ta bav û kalê xwe li Çeneqalê nemri. Neri Qahîrê nemri. Neri Qorê nemri bav û kalê te mir. Ne şehîd ne gazî boq yoluna gider niyazîm hikayesi heye werin bi serê kêrê û zikê zeweş heta Tirkiye û Yunan li hev xwin hûn jî rûnîn li hêla Pazarcixê Kurdê me yî Pazarcixê gema dema gê du heb minaqeşe dikin ê sêyemîn jî awanî dike rokê min got çima hûn wanî dikin got em dixwazin henekî tabî bêguman got em dixwazin gûr bibe minaqeşa wan gûr bibe ji ber wê yekê Hûn jî rûn wanî bikin. Înşallah di demek nêzîk de Îsraîl tî çê nabe, newêrin xwe di Îsraîl dînin. Îsraîl û Tirkî, Îsraîl, Tirkiye û Yunan. Tirkiye û Fransa. Yanî daxwaziya min Tirkî di şerekî keve, di herbekê keve ancax wanî Kurd nefesê bistînin. Ez adilê xwe dibêjim. Ez qet derewa nakim. Çi dibêjî bila bibe. Keseke serdana qalin divê were ronîkirin. Ka ez kesekê jî bidin çav. Hevserokatiya Konseya Rêveberiya Kezekê îşaret bi hevdîtina dawî ya Serokê MÎTê Îbrahîm Kalin bo Iraqê û hema Kurdistanê jî kir. Kezeke dibêje divê armanc û encamên wan hevdîtinan bi eşkere bêne ronîkirin. Wellehî Ji nîr, nîr, nîrê bizina, nîr. Tedî bizine û teke û keçî, nîr, teke. Heger merev şîr bîne dibi, çê dibi yanî. Feqet ew rastiya ge mîtê Tirka û Iraq û Rûsa bi hev ditin esla tu carî rastiyê nabêjin. Feqet Netewa Kurd gerek îstixbaratek xurt hebe di nava wan de. Ew jî îstixbaratek xurt çêbikin. Û ew tiştê bûyerê ku li Tirkiyê û li li Sûriyê û Rûsa Iraqê diqewime gerek di hinava meclisê de, di nava AKP'ê de bi deha îstixbarata Kurda hebe. Heyî tune ye nizanim. Gerek hebe. Îdî şer û pevçûn, hebûn û tunebûn, jiyan û danûstendin bi îstixbaratê tê meşandin. Îstixbaratê tê meşandin. Ez son dixwim ew dem Partî, ew avayê dem Partiyê jêr dibêjin böcek, kêzik. Bi qandî belkî bi qandî vê qemçikê mezin bin, biçûktir bin kêzik. Di her avayê Kurda de mîtê ew kêzikna bi cî kirine haye kesî ji wan tune ye. Û bi ro bi şev jî li wan godarî dike. Ew qurûcî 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 bi deha tiştek ji min hatî gotin, bi deha malê Kurda bêcek xistine wan. Quruciya. Mesela cîranê min qurucî, silav û kelava min heye, ez jî nikarim pê, an jî xwe li ber wî xera nakim. Cîran ka em werin çayekê bixwin, qurucî bi şeref bi namus ew qurucî li dîwarê wî, li nav nivînê wî, li bin masa wî wan bêceka, wan kamera dînî dibêjî ya dîniyê jî bi cî dikin. Heya sibê tu ji van kurdan bêjim Yan na, heger îstixbarat tune be wê wanî çawa bi ser keve? Ji ber wê yekê yanî keseke gotî gerek bê ronîkirin ew dîtina wan. Gerek îstixbarata we hebe bê ronîkirin heyrana çavê wan. Keseke di daxuyaniya xwe de bal kişand ser serdana Serokê MÎTê Îbrahîm Kalin bo bo Iraqê û got, Di wê armancê wan hevdîtina bê eşkere eşkere û ronîkirin. Li gorî kesekê qalin di navbera Bexda, Hewler û Silêmaniyê de hevdîtin pêk aniye û ev têkiliyên nû dikarin beşik ji pîlanekî bin ku li dijî Tevgera Azadiyê tê amadekirin. 100% 100% ev hevdîtina MÎTê, Bexdad, Hewler, Silêmanî 100%. Bira kesek nebêje. Ji xwe heger bi dijminantî nêzîk bibin mere baweriya xwe bi wan nîne mere bi pişta xwe bi wan de. Lê wadê bi dostanî nêzîk bibin mere bi wan bawer bike ah ew mal xerab bûn. Mesela Bafil Telebanî wadê ger hat Rojava bi helîkopterê xurro xurro min deh dera pesnê wî da min bi xwe pesnê wî da. Xweziya min pesnê wî neda. Ez îro jê ne bawer im û ez jê jî hez nakim. Nêçîrvan Berzanî heya do dîsê min pesnê wî da. Ez îro difikirim ez şaş im. Û ev mesela Rojava û ev mesela MÎT û ajanê Ebdulkerîm ku endamê ENKS'ê yê, zilamê Mesûd Berzanî bi xwe yê, bi raya Mesûd Berzanî ketî Colanê ew kirî miletvekîlî. Ez ê son bixwim û û sozan nemêra bêjim. Bira vana her kes bê zanin û em vana jî bizanibin. Dubare dixwazim bêjim. Ez dewsa Qendîlê bim. Ez çek meke xwe dînim û Qendîlê jî paqij nakim. Di kur zirav dibe bira wir biqete. Madem kî ev lîstok, ev pêkolî, madem kî binêre dema ki Serok Ocalan ew biryara da berê berê Başûr teqdîr kir got baş çêbûye. Çima? Berjewendiyê wan bû. Evana kî divê birin biran e? Vana wek guran e. Vana ne biran e, vana gur e wek guran e. Keseke di hevdîtinê de biryara êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê bi bîr xist û ew tişta jî anî ziman. Gelek gelek xweş analîz kiriye. Mala wan ava. Beriya êrîşên li ser Rojava ji hevdîtinên bi vî rengî hatibûn kirin û ji ber vê yekê divê gelê Kurd û hêzên siyasî li hember li hember van pêvajoya hişyar bin. Kezekê Iraq di wê planê de dijî Kurda qebûl neke. Hevserokatiya Konseya Rêveberiya KCK'ê bang li hikûmeta Iraqê kir ku heke planekî ji aliyê dewleta Tirkiye we ê we hebe ew qebûl nayê kirin û rê nede ku axa Iraqê bibe bingeheke ji bo operasyonê nû li dijî Tevgera Azadî. 100%. Ez îmza dikim û tevlî vê peyama kesekê dibim. Dîsa heta em ji Iraqê bêjin gerek em ji Başûr re bêjin. Gerek Başûr jî îznê nede. Heta em ji Başûr û Rojhilat Rojava Roza bêjin belkî Qendîl tedbîr nêwa hane belkî em nizanim. Gerek em ji Qendîlê bêjin aman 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 aman. Aman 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 aman. Hewara Xwedê. Hewara Xwedê. Kevirikî Qendîlê jî bihostikê jî ji Qendîlê dernekevin. Çi ji destê wan jî tê bira em hemû gelê Kurd îmha bibin em ê bi şeref û rûmeta xwe îmha bibin. Nêm teqawula dewleta Romiya nêm lîstokê wan. Ez ji ber ki ez dinêrim kesik tune kesik tune dibêje wellehîn ne pêvajoyek rast e. Hemû dibêjin erê. Almanya, Fransa, İngiltere hemû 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 hemû. Demek ki tiştek di vî tiştî heye. Tiştek di vî tiştî heye. Xweziya Serok Ocalan jî qal nekira. Ji nifşkê de tiştekî wanî derxist todê. Ez ba dinyayê dikim. Ey bêbext. Ey bêexlaq dinya. We di Lozanê de Kurd wanî xapandin. Eyn ev mesele bû, ev çîrok bû. Mesela Lozanê jî ev çîrok bû. Lozana yekemîn, ev jî Lozana duyemîn e. Lê Lozana yekemîn gelê Kurd wanî ne jîn û zana bû. Gelê Kurd teknolojî nizanîbû, qeweta wî tune bû, perê wî tune bû, Ewropa nizanîbû Ewropa çi yê. Rebena ji mala xwe diçû zozana, ji zozana dihat mala xwe. Lê na îro ne were ye. Gelê Kurd rê nade hûn wanî Kurda bikin Lozana duyemîn. Wellahî biley bi hunermenda bimîne, bi nivîskara bimîne, ji rêzê bi Kurda mîne em qebûl nakin. Em tu partiya jî nas nakin. Em tu seroka jî nas nakin. Em rê nadin Lozana duyemîn. Heger em perçe perçe bin. Li min 50,000 Kurd heye li Îswîçre. Rojik wanî çêbe em ê devê deriyê Lozanê ew Cenewre mewre em ê bikin ceheneme. Di serî de ev pêşiya wan nerim ez ne tişt dikim. Em ê agir bi canê xwe xin. Ew mesela we Kurd xistin xew, we kir Lozana yekemîn, we em pera perîşa kirin. Û ji bona yekî wek min, ji ji min Kurd lazim e. Ev Kurda KDP'yê, YNK'yê çi dibe bira ji min Kurd lazim e. Ji min tu dewletê Tirk û Ereb û Ecema ne lazim e. Ji min biratiya gela ez hezar naletê biratiya gela tînim. Hezar nalet. Ez tu dikimê. Biratiya gela, biratiya Ereba, biratiya Farisa, hele biratiya Tirka. Hele Tirk. Ji ber wê yekê em ê wanî bifikirin. Ez wek dubare bêjim, bi min mabe ez qebûl nakim. Xwedê jî dayê jî. Ev tişta em qebûl nema dikin. Di her destê Kurdekî di televîzyonekê yî. Em ê hevdu jî guhdarî bikin. Em ê xwe bi ser van neyaran bi kuştin bidin. Em ê xwe bi em ê bêjin ya mirina me ya azadiya me. Ya mirina me ya xweseriya me. Ya mirina me ya serfirasiya me. Em ê xwe wanî bira hemû yaza, nivîskar, zana, ronakbîr, rûspî hemû wanî bifikirin. Tiştekî ki ne berjewendiyên netewa Kurd be. Em ê bêjin yaw em însan in em beşer in yaw. Qendîl şaşitî kir, Serok Ocalan şaşitî kir, nizam Mazlûm Ebdî şaşitî kir. Yanî kê hinka kir? Em ê bêjin. Em netirsin. Ji ji rastiyê jî kes netirsin. Niha ez vana dibêjim bira ba bikin. Kî ba min kî ez nerim ez teresim. Qedrî zana te çima wanî kirî te te Serok Ocalan rexne kir te Îmralî rexne kirî ez ê bêjim wanî ez me tirsa min e ya me tirsa min e yê ez ê bêjim. Heger wê vê rêyê jî de ez ê cezakî gunahkî bikim ser serê min ser çavê min ya. Lê em ê bêjin bêyî em hevdu heqaretê bikin, bêyî em hevdu rezîl bikin, bêyî em hevdu recîde bikin ez ê bêjim di vê noqtê de ez li dijî vê îşî me. A di vê noqtê jî de ez rêzdar im, el pence dîwan disekinim. Tişt tenê cuda cuda ne. Gerek wanî bi zanetî em bidin û bistînin. Û ez ma ev çend sal ez nav vî îşî de im, çend sal. Min çi dît û min çi nedît. Qet mafê min tune ez Qendîlê rexne bikim. Çima? Çima, çima, çima? Mafê me ye ez Qendîlê jî rexne bikim. Mafê me ye ez Pêşmerga jî rexne bikim. Mafê me ye ez Rojava jî rexne bikim. Mafê me ye ez Îmralî jî rexne bikim. Wî ev çawa exlaq e? Tu nikarin bipeyivin. Tu nikar kesî rexne bikin. Wellehî ez karim û û hezar carî jî ez karim. Ama ne îftira, ne heqsizî, ne bêexlaqî, ne bêrêzdarî. Cî heye ez ê sola wan dînim, şekala wan dînim, cî heye ez ê xwe bi goriya wan kim û cî heye jî ez ê li dijî wan derkevim. Ez ê bêjim di vir de tu şaş e. Û dubare ez dibêjim. Heya cîkî Qendîlê bêje ê welle, ji cîkî û pê ve bêje ez berpirs im. Ya umuda gel in hûn ya. Hûn ji bona gel umûd in, hebûn in, sîgorta ne. Hûn bersivê jiyana wan in. Hûn garantiya jiyana vî gelî ne. Me me heger îro ez wanî diaxivim bi qeweta we em diaxivin. Me bîskatim zimanê bi nûçeyê tirkî jî got, heger Qendîl wanî nekira ji bavê xelkê zêde ve bo deketa gotinê çew çew bikina îdi ji me xebera didin, ji netewa me didin, ji şehîdê me didin, goristanê me dişkenînin ya şehîdê me di goristanê de nahêlin. Çima tirsa wan nema? Çima? Ê pêvajoke yaman. Pişmiş suya pişmiş aşa su katma. Ben öyle pişmiş su aşa tüküreyim ben. Aynen öyle. Ne hangi kîjan kîjan demokrasî? Kîjan aşitî? Xwe nexapînin. Xwe nexapînin. Biya min biya min gerek bi rastî ez elbende me. Elbende peyamê qendîl rokê bêje heya vir. Ev dera xeta sor e. Wê çi bikin? Hezar car êrîş nanîn ser Qendîlê. Bi çel heb teyarê F-16. Çend roja? 17 roja. Nanîn ser garê. Tê bîra we. Anî za anî û ser zapê. Yek derket navê wî Bariş bû, bînbaşî bû. Serok Öcalan wê çaxê hîn li jêr bû. Got, Zaptayim, zapin kalbindeyim. Apo denilen nizam çi gotinî mezin mezin ji xwe kirin. Ne. Bîr eger hûn hafiza xwe zor bikin wê bê bîra we bişa. Apo derket. Got heger 24 saeta ew ya cenazeyê wî neri ji balbata wê re got bira bizanibe ez ez nizanim tiştî. 24 saetê neçû hat kuştin. Apo dîsê derket demeşta. Got yazık oldu ismi de Barış'mış. Em bi wî awî bi we re ne. Ji bo wî awî em bi we re bûn. Ji bo wî awî hûn mezin bûn. Ey pkk! Ji bo wî awî we bû we hîtabî mîlyonan kir. Ji bo wî awî mêrik mêrik deh wereqe di bêrîka wî de bi heşt wereqê xwe, heşt frankê xwe, heşt dolarê xwe, heşt ewroyê xwe tavêne qasa heyva sor. Vê qîmetî bizanibin. Vî gela wanî ji we hez kir. Vî gela wanî li hember we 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 qehreman we destan nivîsandin destan. Derxin biraz jinê Kurd derkevin. Çiqas jinê dinyayê hene. Bi qandî Mîrxan, bi qandî Zîlan, bi qandî Bêrîvan. Ya ji Xwedayê xwe bitirsin ya we heqs kir, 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 kir. Hat taliyê mabû terî ah. El dijî el dijî vê biryara we min, el dijî vê pêvajoyê min, pêvajo Xwedê xweziya ji çara yek bidana me. Sisê ji wan re babo yek. Çi bû ew yeka? Ziman. Ev berxwedan ji bo çi? Em mijar ya ew Cizre tê bîra min, ew Mihemed tê bîra min bi telefonê digo em 300 kes di bin bodrumê de ne kîmesalê tavênin me. Hûn jî dizanin wê ew hendek mende kolayê. Ê ez heyrana çavê we. Yanî min bibexşînin. Madema em ê bihata vê derê, madema wê filîm li vir bihata qedandin, ew hendek ji bo çi bû, ew ku şehîd ji bo çi bû, ew ku axîn û nalîn ji bo çi bû, ew ew ji bo çi bûn ez bi qurbana çavê we ya. Em vana nebêjin. Ew xortê ciwan qala 4-5000 xorta dikin di wê derê de hatin şehîdkirin. Merev ji wan merev merev li wan difikire, merev merev ji wan fedî dikin. Madema hûn ê bihatina vê derecê ez dijî ez dijî vê ez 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 napejirînim. Ez napejirînim. Ez şaş bim jî yek bira bê min îkna bike. Ez ez dibêjim ez ez ne tenê min wellehî bileyîn bi milyonan in. Bi milyonan. Feqet gelek hene di dilê wan de dixwazin wek ez biaxifim ew jî biaxifin lê hinek dibê ji mir çi ê dibê nabe ê dibê hinek berpirsyar in hinek kesek kesek xwe dernaxe holê. Ha tê hûn ê bêjin tu tenê golkê golkê malê yî. Na hema ez bêjim çi ceza jî bê ji min re çi navkî bê li min bike jî ez min qebûl im. Ez ez ê xwe bi qurbana vî gelî kim. Bira merevanî be. Ma xwîna min ji a kîjan şehîdê Kurdistanê sortir e. Me bi hezara şehîd çêbûn yaho. Ez tek yekemîn ez Qendîlê wan wan gunahbar dikim. Qendîl gerek roja roj çika xwe qebûl nekira. Wê bigota rast ez rastî jî bêjim. Ez rastî bêjim. Wê bigota heya vir wek serokê me çi bêje ew ji wir û pê de tê hêla me. Ev mesele jî ev bû. Çek danîn xwe law bikin ya ew ew MHP acele dikir. Hadê kongre nizî yapin, hadê kongre nizî yapin, hadê silah birapin. Ya hewara xwe dê heleb dûr binê çêbûn hatek jê tê. Di pîlan û projeyê xwe de piçek bi ser ketin. Demokratîk Cumhuriyet, bala ne Demokratîk Cumhuriyet e. Ya ji mir çi ye? Tamam bavê min Demokratîk Cumhuriyet tişkî didi we. Rêzdar Birêz Abdullah Öcalan. Min bibexşîne ez xulamê te me. Ez dixwazim bipirsim. Dewleta Tirk wê çi bide me? An jî çi bide gelê Kurd? Bi tenê bira qet tişkî nede me, bi tenê bira zimanê me bike fermî. Dîsê jî el gel we me. Bi tenê ziman ha. Ne muxtarî, ne xweserî, ne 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 ne. Hema bê zimanê Kurd duyemîn ê dewletê ye. Heger ez behsa tişkî din bikim ez teres im û ez ê xwe bi qurbana we kim. Tiştekî nedayê bi tenê çekê xwe dîn û werin teslîm bibin. Teslîmiyet. Qendîl nizanibe. Ha di nava Qendîlê jî qey pir û pak pir in. Na. Ez ê wê jî bim. Di nava Qendîlê jî hinkî ser işk û bindevî hene. Li bajarekî li bajarokê. Şaledizê ya ser bi Amediyê, Başûrê Kurdistanê. Artêşa Tirk şeş ciwan binçav kir. Li Başûr a ne li Tirkî Mirkî. Fedî bikin. Hûn rêveberiya Başûr, bi taybetî pêşmergeyê Başûr fedî bikin. Şerm e. Dewletek biyanî, leşkerê dewletek biyanî, demekî ez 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 naxwazim pir eşq biaxivim. Demekî sibê bên ji himbêzê we, qîzê we, jinê we derxin dîsê hûn dengê xwe nakin. Eyn ez wanî dibêjim. Zora we derine. Ha ji himbêzê we, ji malê we, ji jinê we birine, ha xortê we birine îşkence kirine. Çi ferqe ye? He! Qeda bi we û hebûna we keve. Yaw min min tiştekî wanî nedît yaw. Min tiştekî wanî nedît ya. Du îs du cîran cîran du cîran ya ji bona xwe ne du cîran. Bexçê we tenişte habine zadê we bexçê we bostanê we hene îse. Bizinik cîranê te bê nav bexçê te tu qiyametê xela dikî ne? Qiyametê tu radike. Tu dibê cîran heger derve di bizina te bê nav bexçê min Tu dizane ha. Cara du emîn heger bizna wî bê nav bexçê te, cîranê di ravê çiftê dibe gum ber serî did. Ê ez bang li vana dikim. 132 avayê dewleta Romî ya di welatê te de ser xaka te ew ne bes e, gundiyê te hezar û nizan 1092 gundî hîn di bîra min de yî, hîn di serê min de a do. 1900 û na 1090 1192 gund. Eh 1192 gund. Kontrol bi kontrola dewleta Tirk de ye û ji gundiya dibê filan saetê derkevin tê filan saetê were. Emir dikin. Û tu dengê xwe nakin. Heger sibê qîzê we jinê we bi zorê jî birevînin hûn nikarin dengê xwe bikin. Ê ne tu pêşmergeyê bavê min. Tu ji bo çi yî? Tu ji bo çi meaş disînî? Ne ji bo tu vî gelî biparêzi. Niha ez wanî dibêjim ez ne baş im. Ez heqaretê pêşmerga dikim. Ez heqaretê başûrê Kurdan dikim. Ev ne rastî ki. Niha çi mafê dewleta Tirke yê bê gundiyê te, hemwelatiyê te, Kurdistaniyê te rehesiz bike, binçav bike û îşkencê lê bike. Çi mafê wî heye? Tibî we bê. Li hebûna we bê. Li partiyê we bê. Li saziyê we bê. Endamê rêxistina CPT yanî mafê mirova zor bêjin. Rêxistina ya Amerîka Kamaran Osman têkîldarî binçavkirin îşkencekirina ciwana Başûr ciwanên Başûr Kurdistanê yê ji aliyê leşkerê Tirka de agahî da. Kameran Osman anî ziman ku doh şeş ciwan ji bajarokê Şaladîzê yê ser girêdayî Amediyê yê hatin girtin. Ev ciwana dema xwestin ji bo komkirina gîhayan biçin leşkerê biçin leşkeran rê li wan girtibûn. Biçin komkirina gîha. Gîha ji bo nizan çawa bînim ziman em me jî gîha diçinî bavê min wan û ew gîha me dikin rêsî ji bo heywana ji bo ziftanî ji bo gîha ew. Leşkerê Tirkî bi qondaxên çeka yanî qondax dîpçik silah dîpçiklerî qondax em jê dibêjin bi qondaxên çeka qawîş û zêliyan li ciwana xistin. Qayîşê xwe jî derxistine. Piştî îşkenceyeke giran îro ew berda. Du piştî du rojan berdan. Kamuran dibêje ji ciwana rê hatiye gotin ji ciwana re hatiye gotin eger careke din hûn werin van hereman wê we bikujin. Ey gelê Başûr! Wek ez dizanim hûn gelê bi. hesiyet in, hûn gelê bi şeref in, hûn gelê qadîşinas in. Li benda wan serok û rêberê xwe yî tirsonek, pirspirsk nemînin. Bi seda, bi hezara, bi dehezara. Derkevin kolana ew avayî û saziyê dewleta tirkan li ku heye qereqolê wan, agahiyê wan herin ser wan. Binêrin zarokê we tehdîd kirin sibê wê wan bikujin hayê we ji we hebe. Sibê wê bên malê we ji we bistînin hayê we ji we hebe. Sibê wê bên keç û qîzê we jî birevînin hayê we ji we hebe. Ji niha de li benda wan serok merokê xwe nebînin. An jî wan serokan pretos bikin bînin erdê. Bira bes îdi rêvebertiya we bikin. Heger ew kesek rêvebertiya we bike gerek we biparêze jî. Ev vana nikarin we biparêzin. Vana di bin re bi dewletê jê re didin û distînin. Vana di bin re bi dewletê jê re didin û distînin. Ji ber wê yekê hişyar bin. Çend sal berê bû ez bawer dikim, du sê sê sal berê bû we êrîşî ew leşkerê Tirka kirin bi kevir û bi dara reviyan. Hûn çûn ser tank û panzerê wan. Dîsê wan bikin. Demokratîk heqê xwe jî bi kar bînin. Li benda ne benda Telebanî bimînin ne li benda mala Berzanî bimînin. Hûn gel in. Hûn xwediyê wê xakê ne. We şehîd dane. Ne wan. Her wiha destnîşan kir ku artêşa Tirk ne tenê îşkence li ciwana li ciwana kir. Ji ji dewaran jî ji dewarên wan jî xistine. Hêjayê bi bîr xistin ku li heremê ku herî zêde ziyanên şer Ziyanê şer gîhaştiyê ew herema hatiyê niha 92 gund Gundê dikeve hêla herema aliyê artêşa Tirka, ew hatine dagirkirin û her wiha çûn û hatina gundiya qedexe kirine, divê di Fransa heger herin jî bi îzna leşkerê Tirka derdikevin û bi îzna wan dikevin. Çi zulmek e? Merev karî bêje zîndanek an jî hepisanak vekirî ye. Û qaso jî ji xwe dibêjin em federal in, em federalîzm in, em serbixwe ne, em jehr in, em ziqûm in. Bira ev hemû Kurda jî vana bînin ziman. Ev medya Kurda nizam di ku dijî ez wê jî nizanim. Me çavê xwe ber herba Îranê û Amerîka dayî wekî di tişt miştikê wanî em nînin ser ziman. Oysa gelê me di bin zulmek herî mezin de derbas dibe. Li rojhilat wanî yê, li başûr wanî yê. Em ê vê rêberiya başûr di bin zikê her tebeqê erdê xin. Em ê wan rezîl û riswa bikin. Em ê bêjin bes e îde van hunermend hunermendê pîskî genî giderin başûr bi çar qûşa xwe difiroşin. Şerm bikin ulan hûn fedî nakin ji bo çend dolara hûn derin sazê xwe, hunerê xwe, senatê xwe difiroşin. Bêjin Hûn qeda bo hunerê we kevin. Ev nivîskar e, ev pirtûk, êk pirtûka nivîsîne, ew ting tinga wî. Kuro, miletkî ne azad be, nalet li wê ting tinga we bê. Miletkî ne serbixwe be, nalet li wê stran û helbesta we bê. Miletkî ne dilxweş û bextewar be, çi ji dîlana te û govanda te derdikeve. Ji bo nivîskar jî dibêjim, ji bo hunermenda jî dibêjim, ji bo reşwanbîra jî dibêjim, ji bo rojnamevana jî dibêjim, ji bo la medya jî dibêjim. Ev gela bin niga de ne û ji bavê xwe vedî bikin. Roja Başûr hûn dibînin, îja qaşo çîka çêdikin, festîvala çêdikin. Û îja ew şahşaha do min nûçek xwend, Nûçak vê sibê bû do bû. Mesûr Efendî, Mesrûr Efendî, malbata Berzanî Mesrûr Efendî 2 milyon qare hûn hûn şaş fam nakin ha 2 milyon qare cîk temela vê tiyê 9000 însan wê di eynî dema de nimêj têr bike. Çi yê? Mizgeft. Binê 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 binê. Nizam bi çend milyar dolar mizgeft tê ava dikin. Camî. Êlaho ev ev miletê ji birçîna dimire rojava li ber çavayê gelê te li ber çavayê. Bi seda xortê Kurda di navbera Fransa û Îngîltere de, di navbera Fransa û Îngilîstanê de, di behrê de fetisîn. Xortê Iraqê bûn ji birçîna, ji bona aborî hatin Fransa û ji Fransa xwestin derbasî Îngilîstanê bibin. Bi hefta di navbera Îngilîstanê û Fransa de daristanekê li daristanê çadir vekiribûn, gi kengî firsetê bibînin derbasî Îngilîstanê bin. Hevalekî min navan de bû. Erkanê Hecî tu li vir î? Nizanim. Erkan li vir e ne li vir e nizanim. Erkan jî di navan de bû. Erkan telefonî min kir. Got mamoste di nava behrê de em bêçare mane. Min got ez çer bikim ji we? Got weleyîn ev qeyika em lê sara tine wê bin av bibe. Bin av. Ez li Swîsre dijîm. Erkan di nava behrê de yî, orta behrê, orta Îngilîstanê û Fransa behrê. Li wir telefonî min kir. Min telefonî Londo kir. Londra ez navê ewî hevalî nabêjim. Qîza wî ewqat e. Wî jî telefonî qîza xwe kir. Qîza wî telefonî polîsê Îngilîstanê kir. Kî ew însana me wanî xelas kirine, heger rokê Erkanê Hecî bê ser ekran ez ê jê bipirsim. Hê! Tu Başûr efendî, tê camiya çekê. Hûn di tiştê miştikê wanî we rê cennetê nedît. Ji aliyê ji hêla vî gelî di hûn na hûn hatine naletkirin. Hûn ne bi camiya û ne bi nimêja û ne bi selawata û ne bi hûn naçin cennetê. Berê berê hûn xwîna vî gelî dibejin. Heger îro tu bû serokik di wê heremê de bi xwîna şehîdê Kurdayî tu bûyî. Pêş zarokê pêşmerga bira birçî bin, nigê wan di son ditune bin tu jî her camiya camiya bi ji bona 9000 însan derkevin tu nimê bike. Ez hêvîdar im neriserî. Camiya te jî serê te bixwe, îbadeta te jî serê te bixwe, dînê te û îmana te jî serê te bixwe, mislimantiya jî ez hezar naletê li we tînim. Eyn wanî. Rezîlîn rezîl wen we dîn û îmanê em ji em bala em ji dijmin sûcdar dikin. Sûcê dijmin tune ye. Du milyon metrekare li ser wê mizgeftê çê dike. Me me temenê wê jî avêtine. Îro televîzyonê Tirka got. He? Dilwan hîn tiştek tune yê. Kengî wê başûr bê qulopandin derdê wan tune wê camiye camiya çê dikin. Neyse. Hevalo bibexşînin ya ez îro ez bawer dike îro ez herkîs ne ser hişê xwe jî bûm. Yanî cana tiştir hene mere duyê heval kur zirav dibi bira wan biqet. Bawer bike cana mere ji canê xwe zivêr dibe. Mere tiştê wan dibîne. Ha henkê bêje qedî zana ya ma hema rastî te ketî. Êke ku ez nebêjim, tu nebêjî, ê di nebêje vî gelî hiquz bedel da, vî gel hiquz ket û rabû. Ez timî dibêjim ya. Mêrik hevalê min bû. Wellehî we bilehî. Ez birim mala xwe el wê çaxê li Tirkî bû. El Gazîno dixebitî. El Qeyseriyê fuarê dixebitî. Min Qeyserî fuarê, fuara Qeyserî dixebitî. Min dî qarson hat el sahnê de bû. Qarson ji min got wek çarox di nigê min de bû çarox. Yanî bi çek û berkê Kurdî ez derdiketim sahnê li fuarê. Min dî qarson hat got mîvanekî te hatiye got bê ez Mêrdîn im. Got xwaz got gotiye ji bo Xedîca nehatime. Piştî bernameyê heger kare bira bê. Min got kî got ser wê maseyê. Min got ji min çi dixwaze bide pere mereyê jê nestîne bernama min xelas be ez ê herim. Neyse ez dirêj nekim ez çûm cem. Milyarder ha milyarder. Hatibû li li Qeyseriyê otêla herî mezin kirî. Dem çû, dewran çû, ez hatim Îsviçre, hat guhê min ew jî hatiye Elmanya. Piştî min ew mal, mulk, ew ew saltanat hemû di vê rêyê de ye. Hemû di vê rêyê de. Neyse. Min rokê jê pirsî, min got acaba te heqo sual bedel da, tu poşman î? Min dî got qedî zana tu diçiya? Ez çawa poşman bim? Ya lawê baba bo xwîna xwe didi ya. Yanî ev ji gotinê gote ji min kir. Min fedî kiri, min şerm kir ge em ew gotina jê pirsî. Ha li vir hene. Ana li ser ekranê ne. Lawê baba di lata dor bûne, gulle xwarine, piyê xwe ji destanê, çavê xwe pişta pişta wan şikestî. Pişt, pişt. Tedawî dibin. Ev bi salayî tedawî dibin. Ji ber wê yekê gerek êdî merev wanî bifikire. Merev wanî rabirûnî. Ê hiqûs bedel danê bira nikaribe rexnakê xwe bike. Ew jî eyb e, ew jî tê li dijî rexna wî derkeve. Bedel dayî mêrik ya, mêrik mal û milk ser kirî ya. Bedel danê. Ê rexnakê jî bike wê ya sen eleştiremezsin. Ez ê ez ê rexne bikim. Ez ê rexne bikim. Û rexneyê min di cî de bin gerek. Ne kesî îftira bavê min waye. Dubare dibêjim. Ev rêça ev sal û nî du sal e ne siyasetek rast ji bona Kurda, ne ji bona berjewendiyê Kurda yî. Dem Partî ji min çi bêje bira bêje. Ji Şirnexê ji min mesajek hat. Ez karim navê mêrik jî bêjim. Got mamoste. Got di civîna çêdikin û li ser navê Serok Öcalan bildiriya dixwînin, belovok belevoka dixwînin. Sond xwar got nêvî mît wan di wê belovokê de dinivîsînin. Ha got belkî ji deh gotina sê gotin ê Öcalan bin, ê di mît li ser dirêj dikin. Min cara ev sê çar car ez dibêjim. Îca bi min tenê nabe gerek gelek nûçevanê me, rojnamevanê me nek ez bêjim bira em li dijî vê par. Na! Em ê tiştê rast ji hevdû bêjin ku em bi hev re derkevin. Em bi hev re serfiraz bibin. Ana vanê ez dibêjim îftira ne, nav şeref. Bi namûs kes kesî bi qanda min jî girêdayî vê partiyê tune ye. Ez timî dibêjim. Ama ez ê rexne jî bikim. Ka Buldan derketi û digot 78 sale bilmem ne bilmem yasa masa nizam çi ka çi çi bû. Devlet Bahçeli hero derdiket. Umut Hakkı Umut Kanî. Öcalan statû Kanî. Ya vana li ber çavan ma mane vana nebêje. Ana sekreterê serok heye. Feysel nizam çî navê wî. Silav û hurmet jê re. Bedel dayî 30 salî razayî. Eyvallah. Ez ji wî jî dipirsim. Tu derdikevî hember gel tişta dibêjî, tiştê xweş dibêjî, min jî guhdarî kirî. Pekî çi destê te dayî? Ez wek Qedrî Zana, wek gundîkî, li ser navê xwişka xwe, li ser navê apê xwe, li ser navê sulala xwe, li ser navê mêrdê min ya ez dipirsim. Ey kekê Feysel, sekreteriya Îmraliyê a Rêzdar Öcalan. Tu van gotinê xweşik dibêjî, em bi we jî bawer in, eywallah. Ji bona Kurdan ka çi heye? Di tûrikê we de an jî di qanûn û zagohê dewleta Tirka de? Hı? Wê ji min re bêje, tu zanî wê ji min re bêje çi? Kekê Feysel, Rêzdar Feysel, heval, he, demokratîk cumhuriyet, eşîtlik, eşîtlik, he, tamam, eyvallah. Eşîtlik var mı? Kekê Feysel, Weysî, pardon, Weysî. Kekê Weysî, eşitlik var mı işin içinde? Tabii Kadri Zana, ne sanıyorsun? Eyvallah. Ben düğmemi takarım. Peki eşitlikin anlamı ne? Onu da anladım. Eşitlik en basitinden ji a herî ku em hevdu fam bikin. Zimanê dewleta Romiyê fermî ne, ê wan fermî ye zimanê wan. Belê. Em jî dibêjin wek hevî, eşîtlik ya. Wê çaxê gerek zimanê Kurdan jî fermî be. He? Kekê Weysî, wanî ye. Hûn karin bên erê an jî na. Heger demokratîk cumhuriyet, heger eşîtlik, heq, hiqûq, eşîtlik hebe, wek hevî hebe, zimanê dewleta Romê, zimanê Tirka fermî yekemîn e. Bira em wek hev in ya. He? Bira ê min jî zimanê min fermî ez tişkî dijî naxwazim bavim. Ew dibin serok, ew bira ji wan re bin. Ew dibin walî, ew bira ji wan re bin. Ew dibin ser serkêş, bira ji wan re bin. Ordî awanê bira hemû ji wan re. Bi tenê bira bê zimanê kurdî fermî. Ez vê dixwazim. Wek qedrî zana ez dibêjim belkî gel tişkî dixwe ez tişkî. Lê heger zimanê min ne fermî be kekê Weysî qurbana çavê te. Civîna çênekin û nekevin danekevin nava gel û van gela jî nexapînin. Û nebêjin wekheviyê, demokratî û zamçê zamçê. Em ji we hez dikin, em li hember we rêzdar in, we bedel dayê, hûn 30 salî ceza raketine. Lê ne tê wê mana gama hûn çi bêjin ew be. Hûn çi bêjin hûn mafdar in. Heger wekhevî ye, zimanê dayika min jî gerek bibe zimanê yekemî. Û ez bizanibe gelê Kurd êdî nema mirîdîtiyê dike. Heya niha ji meleyek gunder ji bo meleyek gund seydayê gund heniya bû mirî. Li hember muxtara mirîd bûn. Li hember cendirmakî qûn bi cilikî pîsî geniyekî Bursalê cendirme eskerek mirîd bûn. Li hember ji ji öğretmene digot beg efendî gel beg efendî gît. Hema heta jiyana Kurda em li hember wan mirîd bûn. Ne. Êdî Kurd Kurmancî, Kurd û Kurmancî ne tewa Kurd ne ma mirîtiyê qebûl dikin. Geştî bol û bazarê sure şeynîk be. Heger hûn vana qebûl dikin bikin nakin jî canê we sax be. Wellehî eger em werin şexsî şexsî bifikirin jiyana Qedrî Zana çar çar e. Tiştêk bê serê we dîsê wê bê serê we. Ez wer wê jî bêjim. Feqet dilê min qebûl nake. Heger li Mêrdînê tiştek bê serê Mêrdînî ye, serê Batmanî ya, serê Amedî ya, serê Wanê, serê gelê min. Heger dilê min li vir nayêşe ez namûsiz im. Ez wê şevê ranazê. Xweziya jî ez ne xwedî vî exlaqî bûme. Ez carna li xwe poşman im ez çima xwedî vî exlaq im. Ez carna dibêjim ya Rebî çima te çav dan min, guh dan min û ê ziman dan min. Xweziya ez ker û ker û lal bûme. Wê çêtir ba ji min re. Wellehî wê çêtir ba. Ya jî ez dînekî beredayî me li nexweşxana dîna a Elazığê me an jî li tîmarxanaya Îstanbulê çi bû Bakırköy bû. Bi şeref bi namus. Dema Serok Öcalan hatibû Îtalya hat revandin ji hêla ez du hefta serê min xerab bû ji dibêje psîkolojîk. Psîkolojiya min xerab ez du hefta nexweşxaneyê dimam. Nek ez dijî vê partiyê yanî nek min ji vê partiyê tiştek nekir. Ez lawê vê partiyê me. Ez lawê vî gelî me. Lê ez ê rexneyê xwe bikim ev tiştê ev partî îro pêk tîne ne rast e. Ji bona min rast e, belkî ji bona te rast e, ji bona wî ya rast e ama ez rast nabînim. Çima te em kirin malzeme ji dewleta Tirkan re? Ya a herî basît kî ji ber xwe benê xwe radin xebera ji me dide. Me tehdît dike, zulmê me dike, li zarokê me dike. Derê başûr zulmê li zarokê me dike, li bakur çima tirs nema, çima qewetik nema, çima gerîla ji holê hêdî hêdî tê rakirin. Mesele ew e. Nêzîka saet û 20 deqîqe li hember we me. Bawer bike ez karim heya nîvê şevê jî li hember we bimînim. Hingî ez tije me û heger ez we rehesî jî dikim ez lêbûna xwe ji we dixwazim. Nizanim ez ê bêm çi. Ez jî li hember we mahcûb im. Belkî ez we xemgîn jî dikim, belkî zimanê min jî hebkî tûj jî dibe, belkî ez hebkî bêexlaqî jî dipeyivim. Car naheyî merev nabe hakimê xwe. Nizanim bê çi. Bawer bike nizanim bê çi. Heger wê qendîl vala bibe, qendîl ji gerîla bê paqijkirin, heger wê tiştekî nexweş ku gelê Kurd, netewa Kurd pê biêşe. Yani em ê bêjin pêvajoyek heye, ev pêvajoya gelê Kurd hat lîstoka Tirka. Ne, em war bêjin. Tiştekî nexweş. Ez hêvîdar im û hûn jî bêjin amîn. Înşallah wê dilê min bisekine ez wê rojê nebînim. Ew roja gelê Kurd bê xapandin ez înşallah wê rojê nebînim. Û ez di wê baweriyê jî de me. Dubare dixwazim ji kekê Weysî bibêjim. Sekreteriya Îmraliyê re. Ez rica ji we dikim. Heger hûn dibêjin demokratîk çözüm, demokratîk cumhuriyet, eşitlik temelinde bir demokrasi gelecekse, ez ê bi tirkî bêjim bira hevkî bê famkirin. Wê çaxê eyvallah. Çima eyvallah? Eşitlik diyorsunuz ya. Wê çaxê Türk dili, Türk devletinin dili, resmi dili Türkçedir. Wê çaxê eşitlik devreye girer, dolayısıyla da Kürtçe. Ben değil istiyorum. Ben başka bir şey de istemiyorum ha. Demin söyledim ya. Ne valilik, ne başkanlık, ne ordu, ne muhtarlık hiçbir şey. Tek bir dilim de resmileşsin. Ben o zaman yine size ok ederim. Fakat emin olun, emin olun oyun, oyalama en sonunda bize gösterilen nedir biliyor musun? Kusura bakma. Bir e, köylü olarak bir mahalle diliyle konuşayım. En sonunda bize dirsek gösterirler. Eğer siz bugüne kadar Türk devletinin sisteminin karakterini tanımamışsanız size de yazıklar olsun derim. Öyle. Demokratik cumhuriyet. Bana ne Türkiye'nin demokratikleşmesi ya? Ya ben bu Kürtleri anlamıyorum. Ya aşıtı isteyen Kürt, barışı isteyen Kürt, insan haklarını isteyen... Ya her şey bunu... Ya bir ülkesini istemiyor. Bir ülke, bir Kürdistan dese ben yine de dişimi kıracağım. Berzani, ya Neçivan Berzani bugün açıklama yapmış. Biz herhangi bir bağımsız Kürdistan istemiyoruz. Allah sizi bildiğiniz gibi yapsın ya. Ne diyeyim ben? Bu kadar bu halk bunu hak etmemiş. Milyonca şehit vermiş bu halk ya. Ama demin söyledim. Bira devleta Türk'a, Arap û Fariz'a ser guhê wî ranezê. Bira xewneya bi roj nebîne. Em wek netewa Kurd. Em ne saziya, ne partiya, ne seroka, ne rêbera, ne tişkî kesî nas. Heger Lozanê duyemîn çêbibe wek gel, ji rêzê gel. Em ê xwe bi ser wan de bi kuştin bidin. Bira kesik li ser hesabê vî gelî jî tiştekî neke. Tu sazî partî ne ser gel re ne. PKK ji gel mestiri, ne KDP ji gel mestiri, ne Talebanî ji gel mestiri, ne Pêşmerge û gerîla ji gel mestiri. Heger hebûna wan jî bi xêra vî gelî, bira vêya jî bizanibin. Tu serok û rêber ji Kurdistanê mestir tune ye. Keko di vê navberê de min lêkolîn dît. Wê rê kekê Zekî meqala lêkolîn kir ez bawer dikim lêkolîn e. Tekoşîn li vir e. Lêkolîn min dît nizam nedît e nizanim. Apê Qedrî tu her hebî gotî. Hûn hebin ya bi şeref hûn hebin. Ev qeweta em morala jî ez we digirim. Ya em ê rastiyê bêjin. Em ê bi gundîkî ve tu biaxivin no. Ne em hema siyasetê û akademîk û nizam çawa û bizîvirin û werin û herin û stratejîk û nizam coğrafîk û nizam ha na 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 na. Kurt û kurmancî. Em bêrêsî ne tembiya min li we bi wek birayekî we wek apikî we wek birakî we tembiya min li we bi li hember saziyê xwe, partiyê xwe, serokê xwe, rêbertiyê xwe, şervanê xwe tembiya min gaziyê xwe gaziyê me jî gelek qîmet in. Li hember wan em bêrêstiya nekin, em ê li hevdu xwedî derkevin lê em ê rexna bikin. Hûn karin ana hûn ji min bêjin qedrî zana ew destê xwe tu îkî de bû ew çi ya hebî rehet bi ez ê wê rexna xwe qebûl bikim. Lê hûn bêjin ulan qeşmer ew çi dest û kö gotinên xweş nekin wê çaxê nexweş dikin. Em ê hevdu rexne bikin bi zimanekî xweş carna ez hebî pêl xazê dikim ez war wê bêjim ew jî ji devê min derdikeve lê Ji ez we fedî dikim. Normala tiştêk ez hinkar dibêjim ew wana heq dikin. Nêçîrvan Berzanî gerek ne çiya taziya wî ximênî midir ne çî navê wî ez bîr dikim. Binê îro şeş heb pêşmerge şehîd xistine. Ê serokê Kurda jî serokê herama Kurdistan jî derin taziyê. Û navê wê jî dîtînin siyaset. Ev siyaset hevalê zana. Ev ne siyaset. Siyaset dixwazim. Bira tawra xwe daniye. Bigota we birayê min şehîd xistine. Siyaset ew e. Mêrantî ew e. Dewleta Tirkiye tê li welatê te li ser xaka te li başûrê te xortê te dibe binçav dike têra wan lê dixe û ber û deng ji te nayê. Û deng ji te nayê. Demekî sibê were gundiyê te, cîranê te, hemwelatiyê te, keça wî ji bi zor ji dê û bavê wî bistîne ji xwe re bibe, dîsê tu nikar tişkî bike. Ew tê wê manê. Ez ê çi bikim ji rêberî wanî? Ez ê çi bikim serok û rêberekî wanî? Ez ê çi bikim ji hebûna wî? Bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvara xweş heta sibê ji bîra nekin li bin dericî me hejmara bernama xwe a tirkî nûçeyê tirkî me kir heftê êvarî yanî nozdeh êvarî û bîstê Wanê. Ez nema dibêjim Amedê. Hele me ew wênayê Dewlet Bahçelî li ser wê li ser wê Sûrê dît ez dîn bûm. Ji xwe berê Dil ji bola min di lîsta ne baş de bû Amed. Ez hîn heyf û xebîn ez şerm bikim. Ji Mazlum Dogan şer bikim. Ji wan qehremanê zîndana şer bikim ku berxwedana wan çawa bû. Heyf û xebînet wênê yekî MHP li serokê MHP û ew sê hîlalên bê çi jî yê we li ser wê sûra Amedê bi dar vekirinê. Min wek Kesekî Kurd fedî kir. Sebeb çi yê? Ê pêvajoya yê. Ez hezar naletî wê pêvajoyê tînim li ser navê xwe ez dibêjim. Ez wê pêvajoyê mêvajoyê jî qebûl nakim. Welew ji bona min jî tiştek tune yê. Ne zimanê min ê fermî na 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 na. Bi tenê dibêje tê bi nasnama Türkiye Cumhuriyeti'nin kimliğiyle razî ol. Ew. Ew. Tişkî tune. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Sibê êvarî ez ê li hember we bim. Heftê Ewropa û heştê Wanê. Ji bola min Wan an jî Qendîl. Û mala we hezar carî ava ku ez godarî kirim. Mervantî jî heqê we. Lê par vekin û vê bernameyê mezin bikin. Daxwaziya min ji we ku hûn vê bernama Kurdî mezin û bilind bikin. Ji kerema xwe re. Çavê min ser serê min. Bimîn di xweşiyê de.